Seroka Desteya Jin ya Kantona Cizîrê Rohat Xelîl da diyarkirin ku demên dawî de danûstandin ji bo Desteya Jinan di navbera wan û hikûmeta demkî ya Sûriyê de çêbûye. Rohat Xelîl da diyarkirin ku ji bo parastina destkeftiyên jinan di nava Şoreşa Rojava de pêwistî bilindkirina têkoşînê heye. Hem bi ofîsa jin bigirê din yan jî bi hin piştî hinek lêkolînên bo me kirin me dî hinkî karê desteya malbat û şînî karê wêna hinekî yê me û desteya jin jî yanî nêzîkî hev e. Ji ber vê yekê jî me hinekî wek hewldanên xwe kirin di riya telefoniê re şixulê zêdî mehekê jî me têkiliyê xwe meşandin. Piştî ku Seroka Desteya Karûbarê Civakî jî Hinde Qebawat jî hat serdana Muhafeza Hesekê jî kir. Di wê demê de jî me li ser arid kir ev nerîn û erînî bû. Ji ber ku niha li gor heykeliya ku heye di hundirê wê desteyê de, divê ku em xwe li gorî wêna sîstema xwe li gorî wêna çêbikin. Lê ya muhim ji me re ew bû ku hemî saziyên ku bi me ve girêdayî, merkezên ku bi me ve girêdayî bimînin. Yanî heger ne bi desteya jin ve jî girêdayî bin, bi desteyekê din ve jî bê girêdan lê ema tiştê ku heyî bimîne yanî. Û hem jî li gel wana jî em bêjin wek mudîriyatin henin, merakezin hene, li cem wan hene, li cem me tîne ne, ev jî gerek em îşa tefîl bikin vî tiştê hanê, em yanî berfirehtir bikin kar. Nîqaşê ku hatin kirin jî yek jê ev bû û di demê bê de em ofîsên jin di hundirê mudîriya de vekin ji ber ev sîstem berê li cem me heye û hemî me katibê ku hene jî yê di hundirê desteya de bi desteya jinê ve girêdayî bûn. Wan jî hinkî dît ku zehmetî wê vê demê hebe. Yanî anaka tenê gotin em niha meselê heyê em em demj bikin. Ev gavê din bi dû de. Yanî nerînên wan jî erînî bûn. Wan jî dixwest ev tişt çêbibe lê ema hinkî zehmet didîtin. Heta digotin ino hûn rehet diaxivin, hûn pir bi xwe behwerin. Yê me em nikarin anaka yekser em biryar bidin, divê em li filan vegerin, em li yê dî vegerin. Yanî çend merhele ew ji wê derbas bibin, karin bîroqratî yanî tu bikê nekê wê ev tiştê hanê wê bi me re dandin bo wek desteya jin bimînê ema wek nav hinkî wê bên guhertin ji ber ku li wê dekê ji desteya malbat û şînî ye û fir'ê ku vebê jî wê li muhafeza Hesekê be yanî li parêzgeha Hesekê ji ber ku ev ê ne girêdayî parêzgehê be yekser girêdayî Şamê ye. Û heta yanî wek ev deste cara yekem jî em bêjin wek fir'ê wêna li vê muhafazeyê jî çêdibe ji ber ku hîn li muhafazeyê din jî nehatine tef'îlkirin.